Ciwan e. Nêzîkî du sal e budca Herêma Kurdistanê ji layê hikûmeta Iraqê ve hatiye birîn. Ji ber vê yekê moçê welatî û fermanberên herêmê yên hindek mehan nehatiye dan. Beşek ji welatiyên parêzgeha Duhokê dibêjin, eger moçe nebit dê çawa parê av û kareb û baca hikûmetê dîn. Ew mezif wextê çita mala xwe heqê karebê buha dê ji kîrê det. Çimkî ew mezif her yê di wê hikmetê de yê wê xizmetê dike li wê daîrê bo nimûne vê gavê mezifeke yê li daîra karebê bi xwe dewamê diketin. Wextê ew li daîra karebê dewamê dike bo serê hevî wî ratib nebir û wereqa karebê çû ber dergehê wî ma dê ew ji kîrê înê dibdetê. Edî çûme daîra avê. Min gotê min heq nîne û ratib nîne gotî ew mişkîla te ye. Çi li zor in? Başa ma heke ratib nebin ez ê çawa heqê avê dem? Çi li dî min gel mudîrî gel axift got em ew mişkîla te ye. Ev ca ez hîvî dikem heke ratib hebin em xwe dê heqê avê deyn. Aborînasek jî xuya dike, Herêma Kurdistanê ketiye di qeyrana darayî de, divêt hikûmeta herêmê jî fişarê neyêxîte ser welatiyan bo dana qerên hikûmetê. Di vê hawkêşeyê de çawa hikûmet dana pareyê bo fermanberî gîro diketin, divê li şwergirtinê jî gelek fişarê nexite ser fermanberî, nexite ser xelkekî, taybet bihayên avê yê dikare bê ew xizmetguzariyên giştî, bace, risumatên gumirkî ne. Tawî demê ku pareyek kefte destê xelkê jî, her demekî pare kete destê xelkê yan hikûmetê mûçên xelkekî baş dan, li wî demî dê şêr rastexwe bê gîro bûn, parê ji xelkî jî wergirî. Çendîn caran hikûmeta herêmê digel hikûmeta Iraqê kombîne li ser boca herêmê lê ta niha negihiştine çû encama. Welatî jî dibêjin, hikûmeta herêmê dibêjin me pare nîne em moça bidîn lê divêtin welatî qerên hikûmetê bidin. Gelo eger moçe nebin dê welatî çawa şîn qerên hikûmetê din? Welat Adil, NRT, Duhok.